Demê min tu dîtî Nisrîn her du çavê te reş digirîn. Demê min tu dîtî Nisrîn her du çavê te reş digirîn. Ewan çava digote min careka dî tu min nabîn. Dil û canêm te bû nexwîn. Buhar behî Nisrîn weriya kevnê nêrî li ser çiriya. Buhar behî Nisrîn weriya kevnê nêrî li ser çiriya. Heyfa min tê Nisrîn biriya rûndêk weriya serwar riya. Ew çavê tireş gelek giriya. Çemê lamên ve bêbirî ji ber şînka dirazêrîn. Çemê lamên ve bêbirî ji ber şînka dirazêrîn. Ji ber şûxa bêjî şîrîn te dil têke derxêr û xwîn. Ji gula bû gula Nisrîn. Nisrîn xwezî te bibînim tu şîn bibî careka dîn. Nisrîn xwezî te bibînim tu şîn bibî careka dîn. Nelvê dinyê dinyeka dîn, nelvî warî li warekî dî. Xwezî di car nayê te dî, heger bê tu bi rengekî dî, heger bê tu bi rengekî dî. Saet xweş, gelek spas ji bona te. Silav û rêz ji bo hemiya temaşevan û bînerê me yî delal, em dest bi xelekek nû ji bernama xwe yî hunerî dikin, bernama Xemla Hunerê, îro li gel me yî mêvanekî ezîz ji gundewarê bajarê Til Temir e, em ê bi xêrhatina wî bikin, navê wî jî Ehmed Hisên e. Ehmed Hisên tu bi xêrê hatî heyran. Sax bê, xêra Xwedê li te be. Dema em behsa bajarê te dikin, bajarê Til Temir him jî tu ji gundewarê bajarê Til Temir ê. Tu anha li bajarê Amûdê tu jiyana xwe berdewam dikê. Lê bi taybet tu ji kû de ji bajarê Til Temir ê, tu ji kîjan taxê yê, tu ji kîjan deverê yî? Bajarê Til Temir yanî di navêna Serê Kanî û Til Temir de. Jêr bên gundê Ezîziyê ez xwe ji xelkê gundê Ezîziyê me. Teban mehsûb e ji Til Temirê yanî. Tu li gundewarê bajarê Til Temirê? Gundewarê bajarê Til Temir. Hûn zû dihatin bajarê Amûdê? Hema ji ji destpêka şerê ku Serê Kaniyê çêbû. Aniha devera we ew gundê we gundê Ezîziyê bi taybet li kîjan milî mayê? Li aliyê milê. Li destê Çetadê. Li destê Çetadê yê. Em dibêjin dema em behsa çeta dikin ti carî ew xakaya ji wan çetar namîne. Çeteyên ku xaka me kurdî dagirker dikin û him jî em dibêjin sala bê û demek nêz dijî ne sala bê jî û demek nêz dijî ku em werin li gel we û li gundê we gundê Ezîziyê ku rizgar bibe ji destê wan çeta ji destê wan terorîsta derkeve. Û em herin şevbihêrkek wilo xweş bi hev re biqedînin, bi hev re derbas bikin. Ez te û koma hunerê û him jî kamîrevanê me û kontrola me. Û em dibêjin ne tenê gundê Ezîziyê vegere, ne tenê gundê Ezîziyê rizgar bibe, hemê deverên ku hatine dagirkirin, Serêkaniyê be, Efrîn be, him ev deverê me yê kurdî xweşik û deverê me yê kurdî pîroz. Lê anha bi xwe tu li bajarê Amûdê, bajarê Amûdê jî bajarê te yanî em giş mervê hev in, em giş dostê hev in, em giş hevalê hev in û ya herî xweş û herî balkêş jî û herî serkeftî jî em kurdê hev in jî û herdem jî em xwe li hev bigirin. Lê em behsa werin warê te yê hunerî, warê te yê tembûrê û warê te yê strana. Em behsa jiyana te yê hunerî bikin, em dixwazin tu ji me guhdara re bilo hebekî tu şîrove bikî, tu ji me re bêjî. Wela ew destpêka nû ez elîmim tembûrê. Ew bi xwe li mal li malê elîmim yanî. Kêfa min jî tembûrê re dihat. Min da û tevan min li bavê xwe kir ji min re tembûrkê werîn. Tembûr ji min re anî û bi xwe nû malbata me wek tu bê kar nû serê malê yek lê dixe. Asfek ew bi xwe ê malê ne yanî ne nû tu bê Xwe bi xwe ne. Xwe bi xwe ne. Belê. Em diçûn teban civatê gunda tim me xwe li hevdu dikirin. Li wê dekê tembûr hebû, kêfa min jêr dihat teban min li wan dinerî û ez dihatim malê min xwe li ser dielimat heta ku ez elimîm tembûrê. Bisa em ê qala tişkî bikin. Bêje. Te qala malbatê kir. Lê milê aliyê apanê te, aliyê bavê te ya milê aliyê dayika te, aliyê xalanê te dengê wan xweş e û bêtir li esfê dixin. Aliyê xalanê min. Xalanê te bêtir. He. Te ji xalanê xwe bêtir girtî. Berê. Tirsim ana rabin hev yaxî. Na, Cira cira helê til te mir nexweş bêna wan pişkî tengê. Ê wan li cem me ew nedistiran. Xalanê min nedistiran. Û him jî ev xweşikbûna te bêtir tilkê hatî. Çavê te jî şîn e. Ew jî li xalanê. Te por jî nexusandiye ez bawer dikim. Erê wele. Daîmen ji te re bê. Wê sal. Lê ana tê çi stranê ji me re bêjî? Strana Hisên Salih. Strana Hisên Salih. Kerem bi ji me re bêje em diyarî hemû temaşevan û bînera dikin. Çi gelê bajarê Til Temir be, çi gelê Qamişlo be, çi gelê bajarê Amûdê be, bi dengê hunermendê me yê ezîz û delal, bi dengê hunermend Ehmed Hisên Kerem Bik Ehmedê Delal. Çi guneh min kir ku min ji te hez kir Çevlê min bû sal min nema xew kir Çi guneh min kir ku min ji te hez kir Şevlê min bû sal min nema xew kir Şeva derdê xwe dibêjim xedawî nayê lo xedawî nayê lo xedawî nayê lo xedawî nayê Şeva derdê xwe dibêjim xedawî nayê lo xedawî nayê lo xedawî nayê lo xedawî nayê. Dil sparte û min qet nepirsî. Ez ji te ewle bûm guh neda kesî. Min dil sparte û min qet nepirsî. Ez ji te ewle bûm guh neda kesî. Şeva derdê xwe dibêjim qeda wî nayê lo qeda wî nayê lo qeda wî nayê lo qeda wî nayê Şeva derdê xwe dibêjim qeda wî nayê lo qeda wî nayê lo qeda wî nayê lo qeda wî nayê. Kulek bengîn bûm hişk bûm li zozan Ez îro xemgîn bûm ma me bê avdar Ez gulek bengîn bûm hişk bûm li zozan Ez îro xemgîn bûm ma me bê avdar Şeva derdê xwe dibêjim qeda wî nayê lo qeda wî nayê lo qeda wî nayê lo qeda wî nayê Şeva derdê xwe dibêjim qeda wî nayê lo qeda wî nayê lo qeda wî nayê lo qeda wî nayê. Ehmed te her hebe heyran dengê te li dinyê be dengê te gelekî xweş e lê te behsa temenê xwe ji me re nekir. Temenê min 20 sal e. 20 sal e maşallah lê te rî berdayê mero dibe qey tu mesnê vê çarê. Ehmed tu tevlî koma bûyî, tu tevlî koma nebûyî, him komê çand û hunerê jî û di demê Newroza de jî. Na, tevlî tu koma nebûm. Sedem çi bû bêtirî wê? Ne, ez min ji xwe re nekiribû kar ewilî. Te ji xwe re destpêkê nekiribû kar, him destpêkê te wilo distra û him jî malbatê de wilo alîkariya te dikir. Tiştê herî baş ku malbata te jî bi te re alîkar bû. Malbatin hene ji aliyê hunerê de wilo hebekî girtîn wilo mecalê nadin zaroka xwe. Lê ê te malbata te him ji aliyê dayika te, xalanê te jî û him jî apanê te jî saeta wan gelkî xweş silavê me ji wan re hene ku herdem alîkariya te dikirin ew piştgiriya te dikirin bêtir ji bo dengê te bêtir bi awayekî xweştir bê. Em werin milekî tu kar dikê, tu kar nakê, tu dixwînê, tu naxwînê. Belê ez kar dikim. Û xwendin tu xwendinê nakî? Xwendinê na. Te heta sefa çi xwend? Heta sefa niha min xwendî û jê pê ve ez ez ketime şixulê dûzan de. Dûzan, şixulê hesin. Şixulê hesin. Ka ji me re hebekî piçkê qala karê dûzan bi. Karê dûzan ê min tiştê ez ser zanim Got pense û tornefîs û çakûç û. Na ev ev karê dûzan û ew tabeyê mîkanîk bi xwe bes îcayê me li halê xwe ye yanî giştî di dergîsyonê seherê wan de ne yanî. Tu mifta û pensa wana tu pêk nayê te Belê her tişt da nîzamê nefsa a mîkanîk e bes ebeden û mîkanîkî yani ew jî tabeyê mîkanîk bes ê me wek dibê îxtîsasê me dûzan e. Îxtîsasê we dûzan lê bêtir ew zehmetiyê di karê xwe de tu bêtir dikişînî ew zehmetî çi ne? Na zehmetî di karê min tune ji ber ji dilê xwe ketim vî karî de. Ji dilê xwe. Ji ewilî di kêfa min jêr tê. Belê. Serkeftin di hêrê te jiyanê hemî ya de be, tu çi karî bike, tu çi xebatî bike him di aliyê hunerê de û him di aliyê karê dûzana de. Lê çawa tu xwe perwerde dikê? Tu. Tu li gor te dibêjî tu bêtirî wê li kar e. Tu çawa xwe perwerde dikî? Tu di riya tembûrê re hem di riya dengê xwe re tu perwerda te çawa yî? Perwerda me ew wexta ku ez vedigerim ji karê xwe şev gişî me re yanî ez bi şev îca belişim ji xwe li tembûrê dixim. Yanî em karin bêjin tiştek li vir heye him tu li tembûrê jî dixe û him dûzan dema tu radijî wî çakûçê hanê destê te ne nazik in him jî tu ne nazik yanî tu bêtir hêza te heye xwe tu xurt qeweta te heye. Lê ana em çi ji te bibihîzin tê çi stranê diyarî me bikin me hinekî qala karê te kir divê tu wilo stranek wilo wilo dema tu li kar bi tu distrê tê wê stranê ji me re bêjî. Strana dibê ji ber vî dilî ez pir nexweş im. Evaya bêtirî wê tu li kar tu distrê ê de ka ji me re bêjî. Çi dibe ez ê vê carê îca stîla mî hevalê xwe bikim bira îca. Yê tembûrê deynê. Ji ber vî dilî Ez pir nexweş im Derdê dilê min Çavê te reş im Ji ber vî dilî Ez pir nexweş im Derdê dilê min Çavê te reş im Her şev her şev ji çavê min hêsir diweşin Çûyîna te dilên şewtan te zanî kuştin Her şev her şev ji çavê min hêsir diweşin Çûyîna te dilên şewtan te zanî kuştin Bi tena belê yarê bi tena belê Min got ez ê te bîr bikim tu ji bîr nabînî Bi tena belê yarê bi tena belê Min got ez ê te bîr bikim tu ji bîr nabî lê. Ji ber vî dilî ez pir nexweş im Derdê dilê min çavê teyreş e Ji ber vî dilî ez pir nexweş im Derdê dilê min çavê teyreş e Her şev her şev ji çavê min hêsir diweşin Çûbîna te dilêm şewtan te zanîm kuştin Her şev her şev ji çavê min hêsir diweşin Çûyîna te dilêm şewtan te zanîm kuştin Bi te nabe lê yarê bi te nabe. belê Min go ez ê te bîr bikim tu ji bîr nabî lê Bi te nabe lê yarê bi te nabe lê Min go ez ê te ji bîr bikim tu ji bîr nabî lê. Wey mala te ava be, te em birin dinyak din. Ev dengê te yê xweş, dengê te gelekî xweş e bi rastî. Çima bêtir te ev stran hilbijart? Ji ber xweş in, ez zanim dengê min dikeve. Dengê te dikeve ava ya ya bêtir ya kîja hunermendî? A a Memo bû. A hunermend Memo Gêlo. Mem Gêlo. Ehmed tu tewasil îctîmaî çawa ne? Ev dengê te yê xweş gelo tu ser tewasil îctîmaî bela dikî ya na? Na, ebeden ev ewel xelek ez têmê ez bela bikim yanî. Yanî tu neçûyê ti radya, tu neçûyê ti qenata, destpêka te tu hat li gel me. Belê. Em jî gelekî kêfxweş in bi mêvanê te yê delal. Lê Ehmed dema em behsa hunerê dikin, dema em behsa fen dikin, gelek destpêkê me ji te re ev behsa ya kiriba, me qala vî tiştê hanî kiribaya, fen ji te re çi ye? Mûsîqa ji te re çi ye? Muzîk ji te re çi ye? Bû mewhibe ji min re. Mewhibe ji ewilê de yanî ber kêfa min jê re hat. Bes nû piştî ez elimî min jî min dernexist ser tewasil îctîmaî wilo malbatî bû. Berî ana me behs kir malbatî bû. Ro bi ro mirov li xwe zêde dike û him jî te behsa kar û xebata xwe jî kir. Karê boxt jî xatûna li ser textê. Tu karê xwe jî dikê û tu tê malê jî tu him disirê û tu muzîka xwe jî bela dikê. Lê em hêvî ne di dema bê di wilo ser tewasil îctîmaî çi Instagram bê çi Facebook bê çi YouTube bê tu vî dengê xwe yê xweş bela bike. Bi rastî heyfa wî ku bela nebê. Lê ana gelo tê çi ji me re bêjî ji me û temaşevana re? Em naxwazin gelkî biaxivin ji ber dengê te xweş em dixwazin bêtir li dengê te guhdar bikin. Strana Zoya me ji we re bêjin. Kerem bik. Ya. Kanî evîn soz û civîn gelekî zû Bar kir û çû ez mam dilbêrî Kanî evîn soz û civîn gelekî zû Bar kir û çû ez mam dilbêrîn Ez mam dilbêrîn Ez mam dilbêrîn Kanî evîn soz û civîn gelekî zû Bar kir û çû ez mam dilbêrîn Kanî evîn soz û civîn gelekî zû Bar kir û çû ez mam dilbêrîn Ez mam dilbêrîn Ez mam dilbêrîn Şahî ji dilêm reviya Ez im dinalîn Bi şevek reş û gêriya Kesem û axîn Key ji lêvê min fêriya Rojên bûne şîn Rojên bûne şîn Jiyana her tim gêrî be Tim reş û tarî Evîn tê de tim hêrî be Belê. Min jê hez kir ji vî dilî wê ez kuştim tenê hiştim vî car û kelî. Min jê hez kir ji vî dilî wê ez kuştim tenê hiştim vî car û kelî. Vî car û kelî vî car û kelî. Jiyana her tim girîbe tim reş û tarî. Hevîn tê de tim êrîbe kes û xîn. Vela dilê jî nebe navê yekcarî navê yekcarî. Jiyana her tim gêrîbe tim reş û tarî. Hevîn tê de tim êrîbe keser û axîn. Vela dilê min jî nebe navê yekcarî navê yekcarî. Em ji dil û can te spas dikin Ehmed. Lê bêtir stranê te wilo xemgîn in. Ev xem û hem dûrî hemî kesî wê hemî guhdara bi hemî şopînera bê û carek din jî em dibêjin înşaellah di demek nêz de gundê we vegere gundê Ezîziyê û hem jî bajarê me ew ê xweş vegerin Serê Kaniyê, Efrîn ji wan dagirkerar nemînin û rizgar bibin û em werin li gel we wilo derfeta me çê firset e ku em li wê de van stranê xweş bi dengê te bibihîzin. Ehmed bêtir lewnê bêtir tu nêzîkî wê bêtir tu lê guhdar dikê stranê kê ne? Te anha stran wilo cûr bi cûr gotin. Belê em Mem Ararat ez ê dest pê bikim ji wan re bêjim ew gelkî kêfa Tê anha Mem Ararat bêj lê bêtir Tu li kîjan hunermendî guhdar dikî? Ku ez stranê kevn wek Mihemed Şêxo wan û ê neh jî ji welê Mem Ararat wan. Ana me xelekê bi dawî bikin bi stranek bi dengê te lê ew bi xwe strana hunermend Mam Araratê silavên taybet ji bona wî hene. Lê dawî de tê tişkî bêje tê tişkî nabêje ji dost û merivê xwe re ji hevalê xwe re ji malbata xwe re. Belê silavên me ji hemû yar hene. Çi ê gulmed nerin, çi merivê me bin, dost û hevalê me, silavê min ji kişarê. Em carek din dibêjin ji dil spas ji bona te mala te ava bê û ev dengê te li dinyê bi Ehmedê hêja û delal. Temaşevanê me yê delal em wilo jî digên dawiya xeleka xwe yê îro em hêvîdar in ku we dema xweş bi mer qedand, bi mer derbas kir, bi xatirê we. Ji ber evîna te diheliya Bûye mîna vulkanan dikeliya Dil ji ber evîna te lê diheliya Bûye mîna vulkanan dikeliya Dike qîrîn, dike gazîn, dinaliya Ti ji bo min hem derd e û derman e evîn. Ji ber evîna te lê diheliya Bûye mîna vulkanan dikeliya Dil ji ber evîna te lê diheliya Bûye mîna vulkanan dikeliya Dike qîrîn, dike gazîn, dinaliya Tu ji bo min hem derd e û derman e evîn. Bes ji te re be ey evîn Li te tê buhar û li te tê jîn Bela bes ji te re be ey evîn Li te tê buhar û li te tê jîn Bela bot fîda bibe ev dinyaya derewîn Ti ji bo min xeter de û derman evîn. Bela bo te fîda bibe ev dinyaya derewîn Ti ji bo min xelate wateyê evîn.